Em ê berê xwe bidin bajarê Kobanê li wê dekê amadekariyên Newrozê têne kirin temaşevanê hêja. Her tim em vê yekê dibêjin em dibêjin çi dibe bela bibe, çi hebe bela hebe êdî wê Kurd Newroza xwe pîroz bikin. Ji ber ku Kurd û Newroz êdî bi hevdû têne naskirin. Yek bê a din nabe. Lewma niha çand û huner li wê dekê amadekariyê xwe dikin ji bona kê li Newrozê êdî govendên xwe pêşkêşî xelkê bikin. Birova dikin temaşevanê hêja lê ji bona kem rewşê hîn zêdetir nas bikin em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Hêvîdar Heranî li gel me hazir e. Hêvîdar dema te xweş be agahiyên zêdetir di derbarê vê yekê de ji temaşevanê me re ragihîne. Belê a rast ji bajarê Kobanê dewa dema we bi xêr û xweşî be. Ji xwe hêdî hêdî em dikevin biharê, hêdî hêdî em ber buhara rengîn ve diçin, hêdî hêdî Newroza me nêztir dibe ku her kesî xwe ji bona wê hazir û amade dike. Her sal rojek e, her sal tenê di wê rojê de her kes dixwaze buhara xwe ya nû dest pê bike. Niha jî wekû ku her kes dizanê hazretîn vê yekê tê kirin beriya Newrozê ji bona ku awazên buharê yên rengîn ji bona ku rengê kurdewariyê yê bedew derkeve pêş her kes hazretîn vê yekê dike. Em dibînin ku çawa Newroz tê bi xwe re gelek xweşiyan tîne. Îsal Newroza îsal dibe ku hin êş tê de hebin. Ev şerê ku herî dawî derketî gelek xelkê zarokên wan şehîd bûn gelek ji wan esîr bûn. Lê dîsa jî êşega wan, hundirê wan yên ku şewat tê de, her kes ji bona vê rojê wekû rojekî muqedes, wekû rojeke pîroz ji wan re yanî hêdî hêdî nêz dibe. Rastî jî hazretiyên îsal bi awayekî cudatir, bi awayekî xweştir têne kirin. Çawa ku Kawayê Hesinkar agirê Newrozê geş kir, îro ro wê dîsa jî bi destê şervanên Kurd, bi destê keçên Kurd careke din agirê serkeftinê, agirê Newrozê gurtir bibe li hemberî her dagirkerekî ku bixwaze bajarên Kurdan, axa Kurdan dagir bike. Taybet jî balê bikişînim ser vê yekê ku Newroz bi çanda kurdewariyê, Newroz bi rengê xwe, bi cil û bergên xwe, bi def û zirneya xwe ya Kobanî, Efrînî ya Cizîrî, ku her bajarek bi rengê xwe, bi rengê kurdewariyê pîroz dike. Taybet jî dixwazim bêjim ku em niha li Navenda Çand û Huner ya Baqî Xido a bajarê Kobanê ne. Li vê derê ev beriya demek e ku dest bi proveyên xwe dikine, him di warê stranan de, him di warê dîlanên folklorî de yê kevnar de ku çawa çanda Kobanê û hemû deverê din temsîl dike. Hezretiyên vê yekê jî tê kirin. Me dixwest li cihê proveyê bi xwe li wê derê ji bo we pêşkêş bikin lê ji ber pirsgirêkên înternetê em li vê derê beşdar dibin. Niha ji bona ku em agahiyên berferehtir wê îsal Newroz bi çi rengî be bi me re ye Hevseroka Navenda Çand û Huner ya Baqî Xudo Evîn Berewad. Evîn destpêkê destê we sax be li ser ev keda ku hûn dibînin tevî ku ev êşega îsal hate jiyankirin li hemû bajarên Kurdan. Wê rengekî çawa derkeve Newroza îsal? Silav û rêz ji bo we û ji bo ekîba Ronahî TV. Em ji niha de Newroza hemû gelê Kurd û rê hevalên gelê Kurd pîroz û bimbarek dikin. Te dî belkî me bi derengiyê dest bi provên Newrozê kirin. Te dî ev Pêvajoyên ku bi ser me de hatinî, em bêjin ev şerên ku ser me de hatinî, ji bo wê me hinekî derengî dest bi provan kir. Û dîsa jî ji bona Newrozê amadekarên me wekî çand û huner ez karim bêjim wekî Hîlala Zêrîn ji xwe Newroz li herêma Firatê sibeda wê ji sibeda de wê dest pê bikine. Sibeda wê li gundên Reqês bine. Te dî wê dîsa beşê me yê hunerî tevlî bibine. Wê hevalê me yê hunermend tevlî bibe û him da jî beşê me ew ê grûpa me yê şano tevlî bibe. Û her wiha jî ji bûna Newrozê jî te dî komên li ba me ê stranan, ê dîlanên û yên şano û her wiha yê Hîlala Zêrîn jî ew jî wê tevlî bibine. Me hunermend xwestin te dî gor derfetên heyî astengên ha ku em tê de hunermend him ji Ewropa negihîştine vî milî him de jî te dî zehmetî pir bûn. Ama wê ji milê Cizîrê wê hunermend Selman tevlî Newroza merkezî ya giştî a Kobanê bibe. Tedî û hazretiyê me jî rojane em di provan provan dikin wê Newroz bibe Newroza serkeftinê, wê Newroz bibe Newroza aşitî û aramê ye. Her wekî ku tê zanîn Rojava tedî berî vê bi di mehan di qîrzekê re derbas bû. Hîn êşegê herî giran xwarin. Lê em wekî çand û huner em jî dibêjin em e liyaqî va mehên ku ser me re wekî êşek derbas binî em e bi hunera xwe derkevin. Em e berê xwe bidin cihê Newrozê. Em e Newroza xwe bi gelê xwe re pîroz bikin bi hunera xwe. Em wekî çand em e bi hunera xwe liyaqî wê rojê derkevine. Te dî Newroz bi taybetî heyva Newrozê heyva lehengan e. Belkî pir caran dijminên hov xwestin ku Va heyva me dûm bikin warê şînê û girî. Mînak ez dikarim bêjim komkujiyên Helepçê, komkujiyên Qamîşlo hatin çêkirin û her wiha dixwazin hîn bi va rengana komkujiya serî me dawinin. Hema em wekî gelên Kurd ez dikarim bêjim em wekî gelên kokên arî ku Newroz di we demana de pîroz dibe û heta roja îro kesek nikane tu carî bi taybetî jî Newroza warê berxwedanê û Newroza Kobanê kes nikane dagir bike. Hûn her hebin destê we sax be. Sax bî spas. Belê a rast ji xwe bernameya Newrozê wê îsal gelekî xweş bê zûtirîn dem te dest pê bike. Li gundê Reqas yê girêdayî navçeya Çelebiyê siba Newroza yekemîn agirê Newrozê li wir geş dibe. Li hin deverên din yên derdora Kobanê wê hîna Newroz bê çêkirin. Tevî ku em dizanin îsal êşekî çawa derkete pêş di her malekê de Birîneke kûr. Em bi hêvî ne serî de ya yekemîn gava yekemîn ku her zarokekî şervanekî esîr li dayik û bavê xwe vegere, li zarokê xwe vegere, li xwişk û birayê xwe vegere û agirê Newrozê her ku biçe wê geştir bibe û bedewtir bibe. Hêvîdar ji niha ve em dibêjin Newroza we pîroz be, her sal bi kêf û xweşî hûn derbas bikin. Bi hêvî me ku ev êşa han jî li ser bajarê Kobanê were rahiştin weke gelek Barên giran yê ku li ser Kobanê beriya niha hatibûn û rakir vê jî rake temaşevanên hêja. Bi vî rengî bû rewşa bajarê Kobanê.